Ji bernameya Derdor ev dem û hemû demê we xweş temaşevanên hêja. Îro em ê berê xwe bidin gundê Barmanê yê girêdayî Stewra Mêrdînê. Gund ji dûr ve xweş û mezin xuya dike. Em ê niha bi hev re li nava gund bigerin ka wê dîmenê çawa derkevin pêşiya me. Temaşevanên hêja niha ji şêniyê gundê Barmanê Xalê Îskan li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin ka wê di derbarê gundê xwe de çi agahiya me re parve bike. Merheba xalo. Merheba ser çava hûn jî bi xêr hatin. Ser û çavê te nêşê nav xêrê de bê tu çawa yî baş î? Baş rehet in saya we rehet e zarokê we birayê we ahlê we. Gelek spas maliya va. Xalo niha em dixwazin hinekî di derbarê gundê we de tu hinekî agahiya bi me re parve bikî. Yanî derbarê dîroka wî çend mal hene li vê derê ev gunde bara xwe bi çi dike taybetmendî vî gundî çi ne wisa bi giştî hema hinekî ji me re qal bike. Teme ser çava. Îro wadê reza ye wadê mahsera ye îro mewsûma me îro mahsera ye di îro de. Vê mehkê du meha sê meha bi mahserayê bi tirî ye. Berî berî îro bi sê meh berê sê meh berê mewsûma zebze ye. Mewsûma zebze ye. Ê ku dehlî wî hene, ê ku bexçî wî hene, ê vîha wî. Ê hûn çi mesela sebze çi û çi li vê derê tê çandin? Zebze hema çi zebze bê Xwedê daye li cem heye. Yanî. Nexwe axa we bi xêr û bêr e. Axa me bi xêr û bêr e. Yanî ji zebze, ji meywa, ji çi şiklî tu bixwazî li cem me çêdibe. Yanî zebzebê me ne kêm ê birsa ye. Ê baş e, niha gund pir wisa mezin xuya dike, ez bawer im berê ev der bajarok bû ne wisa? Bajarok bû, doxrî bajarok bû. Îro miletê me yanî rehetiya xwe lo bêtir dî, derbasî bajarê mezin bûn. Derbasî Stenbol bûn, Enqere bûn, Diyarbekir bûn. Yanî ez me tişkî bi rastî heçî îxtiyariya wek min mane. Yanî wê, yanî eva neye. Gundê me şêneyayî fezle ye, îsanetayî fezle ye, zanebûniyayî fezle ye. 450 xane ye. 450 xane ye. Îja îro dakê miletê me giş çûne bajara. Îro êk mane mane 1500 îsanê me heye tine yanî berê 3000 îsan 4000 îsan hebû. Ji kengî de ev çûn çûyîna derveyî gund çêbû gelo? Ji ê çend sal hema ji 90 û vir de milet hêdî hêdî derve direviya. Mesela ji bo çi? Mesela gundekî xweş e, şênkayiya wî pir e, axa wî bi xêr û bêr e, her tişt li vî gundî çêdibe. Çima mesela berê xwe didin derve? Ê demek rehetiya wan wilo bêtir heye. Rehetiya wan wilo bêtir heye. Çimkî gundê me cihadayî fezle ye. Yanî îşî fezle ye. Karî fezle ye. Îro em nav reza de ne yanî fezle fezle ye. Xebata me fezle ye. Xalo tu qet li derveyî gund jiyaye? Gundê hunderê gund jî mame dervê gund jî. Na na tu qet ji gund tu çûye bajar? Li bajar jiyaye qet? Li bajar e pir mame. Çi qasî mayî? Nêzîka 15 sal ez mam. Ê baş e wê demê ez bipirsim bişte. Niha te jiyana gund jî tu te dîtiye û te jiyana bajarê jî dîtiye. Te dît tu dibê ya ji bo rehetiya xwe gund terk dikin diçin bajêr. Jiyana bajar bi rastî jî rehet e gelo? Ji jiyana bajêr ji gêncan re rehet e. Feqet ji yekî wek me re heşa cehenime ye. Ji yekî wek me re cehenime ye. Jiyana gunda rehetiya wê fezle ye. Ez ketim qesxanê 12 heb operator ser serê min top bûn. Got quru hew ê quru hew memleketê me ye. Memleketê me Yani hemen axavî yani zêr e. Yani wer e. Ê baş e xalo mala te ava gelek spas ji bo agahiyê ku te me re parve bikin. Ser sera ser çava hûn jî bi xêr hatin ser çava re tên û ser çavê me. Temaşevanên hêja niha jî em hatin ser Kurgê û dayika Nazîme me qefalt. Em ê niha mîkrofonê xwe dirêj wê bikin ka ew ê çi ji me re bibêje. Merheba ji te re. Merheba ser çavan, ser çavan re hatê, hûn bi xêr hatên. Nav xêrê de bê, ser çavê te nav gula bê. Tu çawa yî baş î? Baş im canê we sax bî. Yê te saxt. Em jî baş in. Kef kefa me em hatine gundê we digerin gundekî xweş e. Erê welle xweş e gundê me xweş e. Ê em dixwaz em dixwazin niha tu hinekî behs bikê hûn çi dikin li vê derê hûn çi çi dikin. Karê kurmanciyê ye em hatine tirî diçinin ji tirî em ê îja biesirênin ji esirandinê em ê bikin dims em hatine ber kûrê û em ê bikin bastîx û em kewda kir bastîx em a wilo em wilo dikin karê gunda ye teqereqe. Ê xweş e xweş e. Karê we xweş e karê xwezayî di nava xwezayê de. Eynî eynî karê me xweş wele bera. Ê ev çend roj e we dest bi kar kiriye û wê hê çend roja bidome? Do ji nîvro pêv me em hatine. Xwedê hez ke sê roja çar roja wê bidome. Erê wele. Tu çiqas çend yan jî çiwal ewk bastêq û ewkê çêdike dimse çêdike? Wele me berî pir çêdikir. Anha me va yek îro çêkiriye me yekê jî car di çêkin êdî em dikin dims. Em pir in em dimsê ji xwe Hûn qerebalix in malbat wisa qerebalix e? Qerebalix in wele em têra xwe hene. Xwedê we zêde ke. Xwedê te jî bêlî Xwedê ji te razî be rê wele. Ez dixwazim hinekî bipirsim zehmetiya vî karî çi ye û wexta ku hûn çê dikin û zehmetiyek çawa dikişênin? Zehmetiya wî ji me re tune hema em dibê qey wa em ji xwe dişixulin û û xweş bi me xweş em ji xwe Ji dûr ve dema ez dinêrim hinekî wisa ew xweş xuya dike bi kêf xuya dike karek bi kêf xuya dike de lê ez kar zehmetiya wê nizanim êdî. Zehmetiya wê piçkê heye ne ku tune ye hema dîsê xweş e. Erê wele em ji xwe dikin. Ê baş e hede gelek spas dikim malî ava qewet pêş were. Te jî tu bi ser çava ratî a te jî spas û tu bi ser ser û ser çavê me. Ser û çavê te neyêşe. Hadi merhaba ji te re. Merheba ser çava ya de. Ser çavê te ne ji navê te bixêr? Navê min Xerîbe ye. Dayika Xerîbê, tu dikarî hinekî behsa xwe bikî ji me re. Tu çi dikî bi çi re mijûlî? Ma zê çi bikim? Am derin û tên û karê çeme û mal e û nanê zikê zaroka yim xizmeta wan dikin. Ma me çi bikin? Jiyana xwe gişt du sê hevoka te wisa özet kir. Erê wele me. Te got karê çem? Erê em derin çemê me hin sê darmarê me hin em av didin xizmet dikin û em vedigerin tên mala xwe. Darê çi ne? Darê fêkî ne yan? Ê gwîzmîzan e. Ê gwîzan e. Çiqas yanî îsal we gûz kom kirin? Na gwîz tune bûn îsal me neweşandin. Çima? Ê tune bûn hebûn terezê lê xist weşiyan reş kirin weşiyan. Ê çend darê we yê gûza hene yan jî hûn salê çiqas gûz kom dikin gelo ji wan? Wextê ku hebûn salê 4-5000 gwîz me top dikirin. Îsal tiştek nebû. Erê îsal tune. Ê wekî dî hûn debara xwe bi çi dikin hûn çandiniyê dikin yan na? Çandiniyê em dikin ê xelkê ye malê xelkê em diçênin bi nêvî ye. Erdê we tune yê li vir? Na erdê me tune. Erdê me tune. Ev keçikiya te ye? Keçika min e. Navê te çi ye? Pervîn. Pervîn tu çi şêrîn î? Tu çend sal î Pervîn? Va 13 sal î. Ka bêje 13? Me nizane ku zan Ê baş hede gelek spas kim mala te ava. Ser çava, ser çava. Heydiyan hewnê rûnên, me nan çêkin, çaykê vexwin. Malê ava. Rewa axêrê. Merheba qewet pêştere. Merheba saxbî ji ber qewet bi. Gelek spas maliya va navê te bixêr? Navê Mihemed. Kekê Mihemed tu karê înşaatê dikê ev mala te ye tu ji xwe re çê dikê yan tu dixebitê? Ne mala min e dixebitim. Çend sal e tu bi karê înşaatê re mijûlî? 20 25 sal e. Tu li gund dimînî yan ji derve hatiye? Na ji Mêrdîn hatime. Mêrdîn hatiye. Tu ji ku derê yî? Ez ji Behsertê me. Omeriya. Ê ser çava. Ê tu dikarî hinekî qala karê xwe bikê hinekî yanî zehmetiyê wê çi ne, ne çi ne? Walla zehmetiyê wê îşkî giran e, îşkî nexweş e, bê sîgortayî, dewleta Tirkî sîgortê nade, milet sîgortê nade. Rojane û yomiya we çiqas e? Yemiya me heftê ye, heştê ye, pêncî ye, baxlî cî ye. A pir hindik e ya. Hindik dewlet wilo ye, di krîzê de ye. Yanî li gor ku karekî giran tê kirin li vê derê rojane 50, 60, 70 kaxit pir hindik e. Ê walla hindik ne hindik wê ne ji dewletê re bêjin. Ne ji milet re. Milet mecbûr û feqîr û yê bişixulê çilo bike. Ê bêguman wextê ku derfet nebe yanî an jî tiştekî din tune bê tu bikê mecbûr milet mecbûr dibînê ku bikê karekî erzan jî bê. Ê milet mecbûr yê çawa bike ji bo gepek nanê xwe û zarokê xwe mecbûr dike. Ê baş e tu tu her tim yanî li vê derdorê kar dikê yan li ku derê kar hebe tu diçê? Wala kar li ku dekê hebe em diçin wê dekê. Cê me nîsabî tune ye. Li bajarê mezin jî tu qet xebitiye? Li bajarê mezin Stenbol jî li Îzmîrê jî xebitî me. Ê li wan de re çawa ye karê înşaatê di çi rewşê de ye? Karê înşaatê eyn wek ne sîgorta ne kes eleqeder dibe û wek kolan ji xwe re ya çatmişî ki dewlet înşa. Ê baş e hêvîdar e em hêvîdar in ku ev rewş çareser bibe baş bibe em çi bêjin nizanim. Wala çareserkirina yê divê çikê zor e. Ya ez dixwazim tiştek bipirsim niha berê jî wisa erzan bû yan piştî vê rewşa tê dî ku wisa krîzek aborî heye wisa heqê we daket? Ji berê dilo ye. Ji berê dilo ye. Ne sîgorta ba hûn ser îskelê û derve û ne sîgorta wê ku bikeve ji kîsî xwe dilo. Erê wala gelek kes diçin ji kîsî xwe diçin. Ji kîsî xwe diçin. Fatîha kir wan xwîn vê dihere xurbe. Baş e gelek spas malî ava min xweşiyê de. Bejê hûn bi xêr hatin hacı xwe bi ji we serkeftin ji we. Dayê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te nav gulan bi navê te bi xêr? Navê min Hacîre. Dayika Hacîre, tu dikarî hinekî behsa xwe bikê ji me re. Tu çi dikê bi çi re mijûl î? Hema tu bê çi min kirî wele. Çi tiştê giran hebû wî canî kiriye wele. Wê demê niha tu pir westiyaye. Erê wele me var halê min nanê re çi. Ê te çi kirî? Ka tu dikarî wa tişta ji me re bêjî? Çi kiriye? Hema va ji kalo re bêjim bê min çi kirî min çi nekiriye. Em ê ji kalo bipirsin. Wele çi tiştê giran hebû min kirî qîza min bi Xwedê. Sêrekê me pir bûn û em feqîr bûn û em çolax bûn û em serpez bûn û bi kezebreşî û me tadeyî jî diye û me zilm jî diye û me zor jî diye û hema tu bê çim di tengiyê de heyî niha. Me xweşî xwe nedî, me dilxweşî xwe rokê nedî. Ev nexweşî hîn jî berdewam dike? E va heye, va cardin heye. Dilê me heye em serîkî bi sêlekê xwe din, wele em newêrin herin ba wan. Erê bi Xwedê. Çawa ewkek zextek çawa li ser we heye niha li vê derê? Hema zextik, hema tu bê çi heye. Me hewce ye em bêjin. Zexta me giran e, barê me giran e, dilê me nerehet e. Weleh dibî êvar bê wê çilo bi sibe bî. Dibî sibe em bê wê çilo bi êvar bî. Ku dilê îsê nerehet be malê Tirkî ê te bî boş e. Eh. Ê baş e. Yanî ev çîroka Kurda giş e mixabin. Tu em destê xwe didin kê çîrokeke wa ye hevpar heye mixabin. Derd derd kişandine, êş kişandine. Wele. Derdê me giran e, barê me giran e. Em dixwazin di rehetî çêbibe, qebarişik li dinyayê çêbibe. Zarokên me serbest bin, em serbest bin, em xweşik bin ji xwe re bi hev di dol va îsankî. Misafirik bê mala me ji ber gundiyê me tu dev ji wekî diberde. Wê bê ew kî bû çû mala filan kesê. Ê gerek ne wilo be. Gerek em giş xwe û birê hevdû bin. Gerek em giş ji hevdû re bên merheba. Gerek em giş dest bi hevdû din. Gerek em bi sax bi silametî bi hevdû re bimeşin. Dîsê çok şikir ji me re û ji zanebûniya me re û ji qeweta me re û cesaretê me re. Elhemdulillah serê me ji ber vî cesaretê me pir bilind e. Bijî gelek spas Maliya va. Ê baş e ez dixwazim ez bipirsim navbera te û xalo çawa ye? Navbera min û xalo xalo ez wenda kirime. Wenda kiriye? Erê wele. Çawa? Me tiştê ku anî serê min nebesî min ez gor kirime diran kirin xwarê. Çi kir qey? Kalo pir tadeyî li min kiriye. Welleh kalo 12 salî ya revandim. Qîza min zê wê çîroka xwe. Ha ho bêje bêje. Welleh 12 salî ya revandim. Bêyî dilê te bû. Bê dilê min bû ev zor birim. Û tadeyî li min kir. Û ez salkê ji balê bi qîzanî reviyam. Û salkê bi jinkayî ez reviyam û min kir nekir terka min nekir. Û min nigê xwe da erdê min got qey qismetê min ma em ez ê ka bêm çi? Mala Xwedê ava. Û me serê xwe hev da geran şikir ji Xwedê re. Te çend zarok anîn? Zarok, zarok a bêjim wê milet pir bi min ke min deh lawik anî çar qîzik. Maşallah. Wala tu jê hatî. Erê va oy ja bê min ku anî. Li ku? Qey wek jinê niha, qey wek jinê niha qîza min. Ya star pîrekê niha re lao. Walahî min 14 zigzaro dîn me textork nedî, me hemşîrak nedî, me sixyak nedî. Li ber teht û terîşa û şikir ji Xwedê re serê bilind me wan mezin kir û giş bi me jin kirin, me zewicandin, zikê tîm, zikê birçî mala rebê min dik hezar carî ava. Ê niha jê hatîne, keçêk baş in, jinê niha jê hatîne, piyê xwe din piyê Egîta û jê hatîne û pêlewan in û şereflî ne û namûs in û bi qurbana wan bim serê me ji ber wan bilind e. Gelek spas serê te her bilind be yadê. Înşellah înşellah. Yadê gelek spas mala te ava ez ê niha ji xalo jê bipirsim. Erê ser çavê me hatê ji wê derheyê vêr û pêl çavê me kir. Bes em ê niha çay ji wan re bênin em ê tirî ji wan re bênin. Spas xwe qet eciz neke mala te ava. Ka min derin wê xalo çi ji me re bêjê. Xalo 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 merheba ji te re. Ser çavê min ser çavê min. Ser çavê te neêşê tu çawa yî? Wela tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Şikurî ye. Xalê Şikurî tu çima xaltîkê 12 salî revan? Ê xweşik bû. Xweşik geleka digot me yê bibin qîza xaltîka min ê jî. Bavê wê jî tune bû. Min jî got hema ku rahî min bim kes deng nakim min re. Min piş wê çola hanê min re. Yanî hûn mêr hûn her tim wisa heke ku qîza xaltîka te be, qîza xalê te be, qîza apê te be, qîza meta te be, tu dibê mafê min li ser heye. Eyn wilo bû. Wê çaxê wilo bû. Ne ne tiştek rast e. Erê wê çaxê wilo bû anha ne wilo ye. Anha ku qîz û xort heyî hevdû neecibênin. Ne bav karê tişkî bêje, ne dê karê bêje. Ez bê wisa baştir e. Erê wa wilo wilo baş e zatî. Binêr xaltîkê çend care ji ber te reviyayê te dîsa ew bernedaye. Zarok hene li cem we? Bi Xwedê xên yekî pêl ba me tune ye. Yê din giş li ku ne? Stenbolê ne. Li Stenbolê ne îşê wan baş e elhemdullah dişixulin way. Her ku em bê ka pera pera ji me dişênin. Ku em quntorê me nan bê quntora quntora ji me dişênin. Ê em jî li vê derê em dimsê çê dikin, em bastîqê çê dikin, em beniya çê dikin em ji wan re dişênin. Em bê de zarokê me ne kezeba me şewitiye û. Ê hûn hevdu temam dikin bi vî awayî. Erê. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava lê qedrê yadê bigire ha tamam. Bigire ser çav. Wê aciz neke. Min êr çavê me ser te ye ha. Baş kir rica dikim. Merhaba ji te re. Merhaba serçava hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bê gelek spas malî ava. Tu dikarî hinekî xwe bidê nasîn bi me. Serçava ez ê bidim naskirin. Ez emrê min 52 sal im. Ez li vir bi ziyan bûme. Di 92 de ji ber te got ji baskiya dewletê dijminê em ji vir rakirin bi zorê em çûn li bajêr cî bûn. Li wê derê şixulê de 15 sala em li wê derê hîn jî em şixulin hîn bûn vê de 15 sala jiyana me hevkî krîtîk bû. Heta hêdî hêdî me ber xwe dî me ji wê derê me jiyana xwe dewam kir. Tavî em ji gund rabûne hîn jî xwesteka me em li gund vegerin, em li gundê xwe vegerin. Feqet êm ez hatim gund, ez têm gund derim ji bo ku gundê xwe em vala nekin gund şîn bikin. Me ev îşê îşata dikim, îşê aboriya ku em pê debara xwe bikin, îşê îşata dîwar in, qalib in, siwax in. Ji bo êdî êdî ev vêrim dest pê kiriye di gund de tişkî xweş em dest pê kirin hîn jî dewam dikim. Ez dixwazim miletê me jî ji bo ku gundê xwe bêxwedî nehêle, wilo wilo bêbakim nehêle, ji xwe van jiyana xwe li gundê xwe ava bikin yanî tevgera xwe bidin gundê xwe hîn jî ava bikin. Ji niha pê ve em wez ez wer texmîn dikim wê jiyan veger jiyana gunda. Jiyana gunda wê vegere çimkî ew jiyanê ku bi metrepola li Ewropa mijûl in ji me re naserfe. Û debarê çimkî em nêrî va însanê me Ewropa jî gelek jiyanên wê derê ne. Êdî xizmeta xwe yatirma xwe li memleketê xwe jî bo avahiya ji xwe çêkirin, ji xwe xaniya çêkirin, milka dikirin. Tabî ev tişkî pir xweş e. Xwesteka min jî ev e. Mesela ana ez li Mêrdîn rûdinê merkezê rûdim. Xwesteka min hîn ku ez bêm cihê xwe vê derê. Tabî ji ber ku em vala bûne ev xanî jî ê me ne. Ev xaniyê pişt yê te ye? Ê me ne. Di not û dam çûne vala bûne hetê wê dirê. Gişî xera bûne. Niha tu difikire ji xwe re jî çêkê xanî dîsa û vegerê gund? Difikirim. Tabî ew fikirana min de mesela ne ku tenê alîkarî ez bikim înşallah jî ez ê ava bikim. Ez yanî çi qet bê qota me ez li jiyana min li memleket Mêrdînê ez dixwazim bêm gundê xwe çêkim. Tabî milkê min li Mêrdîn jî heye ne ku ez ê bêm. Ama jiyana gunda û bajara ferqlî ye, pir ferqlî ye. Çimkî li gund heyat heye. Li gund jiyanek heye. Înşallah wê tevgerê xweş çêbe û miletê me dixwazim jî li jiyana gunda vegerin û wek berê bi tevahî, bi civatî, bi wekhevî bi hev re jiyana xwe dewam bikin tişkî xweş e û gelek spas bin. Gelek spas Malî Ava ji bo parvekirinê te. Spas xweş, gelek spas bin ji bo hatina we gelek baş e. Merheba ji te re. Ba serçava. Ser û çavê te neyêşiye, navê te bi xêr? Ahmet. Kekê Ehmed, em dixwazin tu hinekî di derbarê dîroka gund de û rewşa gund de agahiya me re parve bikî. Dîroka gund pir nexweş derbas bûye. Çawa nexweş derbas bûye? Berî beyî niha 20 salî em li gund bûn. Li gund bû, gund qelebalix bû, gênc hebûn, yextiyar hebûn, însan pir bûn. Wê çaxê mesela ku meriv çû paliya, em bêjin meriv çolê re çû, Nêzîka 20, 30, 40, 50 hebî îro merev bi hev re çû, kêfa merev dihat, merev ba hev dibû, kêfa merev ji gund dihat, wê çaxê gund xweş bû. Îca bey niha îca nakê hebkî ev Stenbol bû bela serê me. Metropol bû bela serê me. Gênc kiştî wê dirê ne. Ê ku vê rê jî mane hebkî ê yaştî mane, yextiyar mane. Ê ew jî Nema karin bişixulin, xebatê nikarin bikin. Ji ber ku ne xebatê nikarin bikin hebkî ji wan zor dibe. Em jî salê derbkê ku em bên gund alîkariyê bidin wan. Mesela ez Mahsera têm, muxta Mahsera xuta Dimsê ez têm gund alîca xwe dikim. Ew jî deh roja merev bê, merev zate ber xwe nabêne, dîsa jî merev dere. Îja jiyana ê îxtiyarê vê derê vê derê zaten Bi sala bi tenê derbas dibe. Ji wan re zor e. Meseleyê me em derin, sêlekê me li ba me ne. Belkî kêfa me li cî be ema ca me, bavê me re, kalkê me ê ku li vê derê bin ji wan re nexweş e. Çawa nexweş e? Ew jî naxwaze ku bê Stenbol, metropolê, ji wan re nexweş e. Tên mehkê ku wê derê dimînin zaten aciz dibin. Aciz dibin mecbûriya bên gundê xwe. Gund jî ji wan re hebkî acizî bûne. Mesela dibê em li vê derê ne, kufletê me, sêlekê me, gedê me giş li Stenbolê ne. Hebkî ji wir re nexweş e, ji me giş re nexweş e. Ê va ku em tên vê dirê jî em wilo mehkê yan 20 rojî ku dimênin em feze karkê nikarin ji wan re bikin. Heftakê me karkê bikin û wekî diya me bigerin. Wilo ye. Ê niha ez dixwazim pirs bide dî li pişt me çemek diherikê. Ev çem çavkaniya wî ji ku derê dertê yanî ji ku derê ev av dertê û niha piçekî weke ku kêm bûye zivistana bêhtir dibe yan na? Zivistana bêtir dibe ev çem ji aliyê kufer dir tê, ji zonê hebkê wê dir tê. Berî niha bi du sala û sê sala bû zaten av tune bû. Nêzîka deh sala ava çem nedihat. Çem çikiya bû? Çem çikiya bû. Ji bo çi gelo? Ê hebkê ji ber sondaja ku ji bin erdê av vekirin em bêjin alî Mêrdîn beriyê ku sondaj vekirin ava bin erdê jî kêm dibe diherike. Vê dê vir bilind e, Mêrdîn jî nizm e, ava vir dere Mêrdîn. Deh sala na xwe gund bê av ma. Milet bi sondaja ava bin erdê bi ceylanê derdixistin. Niha îcar rewşa sondaja çawa ye? Niha çem diherike? Niha çem li her derê diherike va vê derê her giş baş e ser cîkî alê jêr dibe newalê ava wê derê nehatiye ew derê bi sondaja wekî dike sondaja naşixulîne. Ê baş e gelek spas mala te ava herebî. Xweş û bi xêr hatin ser çava ser serê me. Merhaba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te ne ji navê te bi xêr? Navê min Fexriye. Xwişka Fexriye tu dikarî hinekî behsa xwe bikî? Wela ez behsa xwe zê çi bikim em di feqîriyê de em belengaziyê de em hêsîriyê de ne em em halekî xweş dixwazin. Ma hema tiştekî xweş tune jiyana te de? Ma wela tiştekî xweş min nediye ji roja Xwedê ya dame ez wiha me. Ê ka hinekî behsa jiyana xwe bike, çi ye tiştê ku wisa tu zext li ser te kiriye? Zilmê li min dikin, min mêrê mêrê ji heşt zarwa kiriye û zarwa tehdê li min dikin, mêr li min dike. Ka ez ê çer bikim, va ez reviya me hatim sitê bavê xwe bê min. Tu tu çûbûyî ser hewiyê qey? Hewî miriye. Hewî mirî zaro hene, çar kur in çar qîz in. Êce tu wan li hev nakin qey? Na. Tehdê li min dikin, malê min ji min stendin, perê min ji min stendine. Û ez reviyam hatim. Zarokê te jî hene ya? Zarok tune ne. Tu çend sala zewicandî mayî? 13 sala. Eh. 13 sala min jêr sê kerî pes xwedî kirin perê min nav elemê de ne. Eh. Ê mêrik tiştekî nabêje ji vê rewşê re? Mêrik wayê bimre û mizgîna min te bûye bimre û ez ê jê xilas bim. Ez ê çer bikim. Wele wayê bimre ez ê jê xilas bim. Ez ê çav bikim. Bimre ez ê jê xilas bim. Na li ku derê ye? Li ku derê ye na? Wal tu girkê ye. Eh. Ê tu niha li cem mala bavê xwe yî? Eh, sê mehê me li vir im. Wele. Do pêr hatin min got me perê xwe la payê got nadim. Em got tu nadî her loxra xwe her. Kem çav tadel me. Ê ê baş e gelek spas mala te ava Xwedê dengê te bike. A te ava têr Xwedê ji we razî bî Xwedê rêk rast ber we xe. Û rehmet dê bavê we bî Xwedê teala şê we me te tev dimeşêne. Hadê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nav gulan bi, nav xêrê de bi gelek spas. Hatin. Hûn baş in rehet in. Em gelek baş in, bi dîtina we em baştir bûn. Wele em ji we dibêjin hîn baştir dibin. Başbûniya we baş. Pêviya ku başî ji jiyana me kêm nebe xelas nebe. İnşallah. İnşallah wê jiyaniya me ber başbûniyê dihere. Erê erê em em hêviyê xwe hinekî wisa ew ki mezin bigirin. Hêviya me ji îstanê her kes inşallah bê rê û û demek baş me re çêbibî, dewranek baş û em bi armanca xwe gihên. û em bes derdê van keç û xorta bibênên û dilê me rehet bibî ê dinyayê rehet bibî û Xwedê Teala derîkê xêrê li her kesî veke li me û van gencê me jî veke. Amîn amîn. Ceyadê ez dixwazim tu hinekî behsa kar û barê xwe jiyana xwe yê gund jî bikî. Kar û bar jiyana gund ew çûne hatine mesela avîn e xebata me rez in. Tu li gund dimênî ne tu jî naçe derve? Ez li gund ez cana li gund im cana li Amedê me. Erê. Tu ji Amedê hatî? Erê. Ev çend sal e tu ji gund çûyî Amedê? Wele ev deh 15 sal zêde bûye em derketine yanî ji gund wa xaniyê me jî li paş xera bûye. Em ji gund derketine. Êna xwe tu niha bi mêvandarî hatî yan? Em havînî hema vê havînê ez hatime û ez neçûme ez ê anhakê me tişt miştê xwe top kirine em ê jî herin. Hûn erd merdê xwe diçênin ne wisa? Erê em diçênin yanî em li gor qeweta xwe em pir nema karin. Hevkî te dî mesele wilo derd merdê me me derdê gencê xwe dîn zarokê xwe dîn em yanî hema em ji xwe re îdare dikin. Ya te têkiliya mirovan nava gund çawa ye? Mesela gundekî mezin e, her kes hevdu nas dike, çawa ye? Anha gund baş e, yanî deng ji derkê nayê baş e, normal e yanî. Her kes bi kar û xebata xwe daketiye, ew wilo ye. Ê mesela hûn difikirin ku vegerin gund careke din yan na? Înşallah her kes vegere û heyfa vî gundî, yazxa vî gundî wilo bê çî maye. Gerek yanî xebata meriv di welatê meriv de bî, di gundê meriv de bî. Ji ber ku gundekî xweş e. Gundekî xweş e, gundekî hêja ye. Heyfa vî gundî yazix ku me berra daye. Erê wele. Baş e, de gelek spas kim bi hêviya ku rojekê berî rojekê derd û kulê we biqedin û li gundê xwe, li warê xwe vegerin. Ema gulîsorê xwe bibênin û ema şêrê xwe bibênin û û Rebbî Xwedê wan bi armanca wan gihênî û ê nê li rê bên rê û îşellah her kes wilo kêfxweş bibe. Gelek spas. Merheba ji te re. Merheba, ser çava te bi ser serê min re hatî, bi ser çavê min re hatî. Ser û çavê te nav gulan bin, qet neyêşin Rebbî. Em nekevin ber dest û lepê bûka. Amîn amîn, nedikeve ber dest û lepê tu kesî. Navê te bi xêr? Felekê. Dayika Felek, ka hinekî behsa xwe bike ji me re, te emrê xwe çawa derbas kir? Min got hinekî behsa xwe bike, te emrê xwe çawa derbas kir? Ez ez wextî bimrana. Me Xwedênekê wî. Me heware derbas kir. Ê gelek derbasî bê. Erê wan û min îca av li serê xwe. Textor got Xwedê kirî ku te av li xwe kir yan yan hat nav cibên de bûne. Hema aha sîtir hal bi tica av bûn keça hema ew av li xwe kir xwe kir xwe kir xwe kir xwe kir û devê min ji vir hat bir û ez birim qesix ez birim Mêrdîn. Û textor ez di şeva ya tirmîş kirim û ez mûyê xwe baximê û ema sêrekê min Îstanbul keçê min û kurê min kompîlet hatin. Erê wele. Zarokê te hemû li Stenbolê ne? Çar kes li wê ne û sê her sê kur li wê ne. Nara xwe kes derdora te nîne zarokê te? He. Zarokê te kes cem te tune ye? Na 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 ez û ev in. Ê hûn çawa debara xwe dikin hûn? Xwedê Teala meaşê me derdikeve em dixwin em vedixwin kes ev in. Hûn dikarin şimşê xwe bikin? Erê erê. Ma cilayî tavê mekînê û mekînê bi hundir dixe. Kalo dixe. Ê me nikarin. Kalo alîkariya te dike? Kalo çê dike. Tu jê tu jê memnûn î? Erê erê jê memnûn im. Ma ne ji wî bi kes me xwedî na kes nema me xwedî bû kesa nema xwedî dikir. Bû kîn mala va hîn tu wan dixwazî bê em narin ba wan em ê cihê bibin. Ê berê çawa berê hûn nav malê de man ne? Erê em na em em ji xeswa xwe xezûrê xwe ji me memnûn bûn. Ê niha nema ba. Tu jî ji wan memnûn bûyî? Erê wele xeswan pir baş bû, xezûrên pir baş bû, ji me hez dikir. Ê na niha ku ne em bi kes me xwedî nake. Erê wele. Baş e hedê mala te ava ka min erê xaloyê ji me re çi bêjê? Erê de bêj xalo bêj. Xalo ji te re jî merheba. Ser her du çavê min ji wê heyê vir. Her du çavê te nav gulan bê navê te bi xêr. Navê min Hecî Ehmed. Xalê Hecî Ehmed ka hinekî tu jî behsa xwe bike ji me re. Em ê çi bêjin ya dê Xwedê wekîlê te be zar û wa em hiştin û baz dane çûn Îstanbul. Qet bi ser we de nayên naçin. Wextan lazimîk muhîm çê bibe tên. Heft heb li wê ne û sê heb jî li vir in. Maşallah we jî têra xwe çêkirine. Erê erê. Heşt heb Stenbol a bajêrî çû Stenbol. Ew kurê wê nexweş. Ê wekî dî te emrê xwe çawa bi derbas kir, te bi çi re derbas kir, te çi dikir heya vê emrî? Navê te bi xêr? Navê min Devrîm. Devrîm yanî bi belengazî me derbas kir. Em berî belengaz bûn. Wellahî em ê rokê biçûa çayê dêrê em jê re dibêjin me barikê zing tanî êvarî me bar dikir em diçûn Mêrdîn. Me barê zinga da bi wereqa û nîvkê nehîya di wereqa. Îcayê şevkê bêne alîn bar bar kirin. Got Xwedê ji te razî be te ji serê min tê te ji min binêrî. Ba mala Şêx Seedîn hebû li Mêrdîn. Ê ew di bîra min tê, serê wê di bîra min tê. Ez çûm me barê firotin em hatin nîvê rê. Min got bi Quran li her malê ku ez bêmişter nenêriye ez ê lêximê. Ne me lêxista min ê lêxistana. Çima? Erê ez serdestî wê bû. Te te lê dixist, bira li te dixist berê. Berê tade li min dikir lê li min dixist. Wî efû kiriye. Çima efû kir? Ê me efû kir. Ê ka kes me xwedî nake em her dimane. Ka hey dest hesabê jê bipirs. Xalo tu çima li xaltîkê xistiye? Îcarê ez hatim nêzîkî gund min got ku ez her mat bêmişter. Ne biner weke ku pirs qet nebihîstibe. Îcar berî pakêt hebûn pakêtê cixara xelkê qawanê wan tavêt. Ez daketim ber cadê min yek Li ber xwe danî îcar ji xocê heyl nediyem ez elîmê min nivîşta. Min kiro kavê nivîşt kî min qelem derxist bi ser kişand min xist bêrika xwe. Ez hatim hewşê wellahî min kir ber hewşê ez hatim jor got te ji min re nenêrî ma min Şêx Seedîn min got çi zane min derxist avêt balê. Nivîştayê. Xist ber serê xwe bi qay şûn hatine got Xwedê ji te re got vêr vêr şewta serê min şikest. Yanî heqet were bû ha. Ê berî berenga. Te çima xapand? Ê berî wilo îcab dikir ha. Te hem xapandiye te hem jî te'delê kiriye. Îce ka hesabê vê ya bide. Wela min lê dikir. Ê çima? Ê ma wilo. Çima hûn aciz dibûn, hûn çûn ji ba aciz bûn, ji baranê aciz bûn, we dihatin hemû hêrsa xwe ji serê jina derdixist. Birê dorî min aniha mesele qîz û xort hevdû diecibînin, wê hevdû bînin. Ê berî dê bava jin ji jewra derta. Ma hûn ne bi dilê hev bûn? Ne pir. Heşt keçê min in, heşt keçê min in, sê kurê min in. Xwedê wan bêle. Xwedê emrê wan dirêj ke ji te re. Keçê min li ser min bi dar de ne. Keçê me dibê yadê te ku tu li ku bî kes kes te tehl nabidê. Lê tu li ber çavê şêrîn nebûye. Çi mesele ye? Tu çima li ber çavê şêrîn nebûye? Çi mesele ye? Malê min dixist wî. Bela heqa. Ev êşa te wê jê derkeve wala. Wê Ê baş e xalo herî dawiyê tiştekî tu dixwaze ji me re bêjî heye? Ma ez ê çi bêjim Xwedê ji we razî be Xwedê bi we re be. Gelek spas. Ez tiştekî bipirsim. Te berê ew qet te'de li xaltîkê kiriye te lêborîna xwe jê xwest gelo? Erê erê. Aniha Yasîna Miriyê wê ortaxê Yasînê min in. Miriyê wê ortaxê Xidmê min in. Ortaxê Fatîhê min in û min gotî çi ji vî hundirî jî here miriyê te ortax. Ê vana besî wê ye. Spas malî ava min di xweşiyê de. A we jî Xwedê ji we razî bûm ser çavê min ratin ji wê heyê ber. We ne çayê vexwe ne parîna ne. Temaşevanên hêja niha jî em li cem dayika Gulniam in. Navekî wê değişik, navekî wê cuda xweş heye. Zeytûna çêdike, wê zeytûna bikesîne. Em ê mikrofonê xwe dirêj bikin ka wê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser û çavê te neyêşin. Tu çawa yî, baş î? Ez baş im, ez dixwazim hûn sax bin, hûn baş bin, ez jî baş im. Em jî baş in, gelek spas. Tu dikarî hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe bikî ji me re? Ê ma em karin tedî va em tên gund û em zeytûna çêdikin, em ava behcana çêdikin, em tirşikê çêdikin, em dimsê çêdikin, em bastîqê çêdikin, em dibin zarokê xwe re, gund xweş e. Hûn diçin ku derê, hûn li ku derê dimînin? Em li Stenbol, li mala Seylekê min giş Stenbolê in. Ev ev gundî jî giş çûne Stenbolê, berê xwe dane Stenbolê. Ana berê gund pir xweş bû. Giş milet giş tê de bû. Ê ana kes tê nemay giş kal in, pîr in, yextiyar in, Seylekê me, gêncê me kes li vir tune. Çima ciwan li vir namênin? Ê namênin ji xwe re ev derê nan tê tune. Gava gundê me ser hebûna ê nanê me jî hebûna. Gund ne ser hev nan tune ma ka wê çi bixwin? He? Xizmet tune, kar tune. Ka tu li ser aviyê bî tê çi ji aviyê bixwî? Qey îca giş bûni sondaş, giş bûyî bi pera, pere ne. Tu sondaşê dişixulênî pere derin. Ê wê bên ser çi? Nayên ser tişkî jî. Îca giş li Stenbol in gêncê me wele gund xweş e. Îca em biharî havînî tên. Em ji xwe li vê derê mesela aviya me heye ku çend dargwîzê me hene em ji xwe diweşênin em ji xwe re derin ser rezê xwe em dikin dims dikin bastîq em ji xwe çêdikin. Binêr hûn çûne bajara jî dîsa debara we ji aliyekî ve ser li gunda dibe. Sebra gênca li bajara tê hema sebra ê wek me lê nayê va binê ez kûtim ha nigê min têşin. Ez li wê naqedênim. Ez hember de me heyvarî. Tu naxwe tu naxwazî li gund bimînî? Ê ez dixwazim sêlekê min hinik jê azibin li wê ne mecbûr ez hem ba wan. Heyz gişa bi serî bikim zatî ez nema derim. Ez ê li vir bim. Ma ez ê ji ku herim? Xanîkê me li vê derê ye her tiştê me li vir e em ê ji xwe li vir bin. Ê îca azibê me hene azibê me li wê ne mecbûr derim ba wan. Ên hav zeytûn ew jî li gundê we çêdin yan we ciyek din kirîne? Erê li bajêr ha ê li kurê keçmala min in ji me re anîne va em ji xwe re me kirîne anîne em dikesidênin. Em me kutan şevîdin anha jî em dixin şûşa di şûşa di xera nabin. Em di şûşa de îja anha heye şêrîn bibim sûravka xwe çêdikin berra ser didin. Îca tu çi ew çawa çêdibin? Çend cara tu ava wa diguherînê? Ava wan hey şêrîn bibin. Hema hey kengî şêrîn bibin em wê çaxê îja sûravkê çêdikin berra ser didin. Ah. Wekî dê heya ku şêrîn bin tu ava ava bê xwê tu berra ser wa didê ne? Em ji ava misliqê berra ser didin heya ku şêrîn dibin îja wê çaxê em sûravka xwe çêdikin berra ser didin. Ê tu çend roje carekê diguherînê ava wê? Şeş heft roja rokê diguherin. Ev çi ev dem çiqas digire yanî çend meh derbas bin û ser? Na meh derbas nabin qey 20 rowan e yanî nagihê mehê şêrîn dibin merev dixwe. Baş e. Carê ji xwe şûşakê vala dikin debokê xwe û em ji xwe re dixwin. Êno şîjana rihê we bê. Îja yanî xera nabin di şûşa de xera nabin ha. Erê. Ê baş e gelek spas mala te ava qewet bê. A te ava têr Xwedê ji we razî bî û gelek spas. Temaşevanên hêja bernameya me yê li gundê Barmanê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku wê jî demeke xweş bi me re derbas kiribê. Heya bernameyekî din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.